Di encama bombebarana balafirên hêzên rejîmê ya li ser herêma Babê ya Helebê de sih û çar kesan jiyana xweşdest dan di nav wan de sê zarok û sê jin jî hebûn. Balafirên rejîma Sûriye li herêma Bab ya Helebê godibin destê çekdarên Daişê de bombebaran kir. Rawangeha Sûriye mafê mirovan diyar kir ku 12 sivîl di encama bombebaranê de jiyana xweş dest dane. û rawangehê îro jî destnîşan kir ku di encama van êrîşan de sê zarok û sê jin û bi giştî sih û çar kesan jiyana xweş dest dan. Rawangeha Sûriye her wiha dibêje jî çavkaniyên tenduristî diyar kirine gotê pêşbînîkirin ku hejmara qurbaniyan zêdetir bibe. Hêzên rejîmê jî derbarê bûyerê de ragihand balafirên wan navendên çekdarên Daişê bombebaran kirine û di êrîşan de hejmareke çekdarên werê xistinê kuştine. Li aliyekî din jî hate gotin îro texa Xalidiyê ya Helebê ku hêzên rejîmê parastina wê dike hate bombebaran kirin û di encamê de 2 kes hatine kuştin û topeka hewnê jî li meydana Babîselam ya texa Helebanû ket. Her wiha balafirên rejîmê bajarokê Hirêtan bombebaran kir û hate gotin ku di encam de 2 kes hatine kuştin û 10 kesên din jî birîndar bûne. Doh jî balafirên rejîma Sûriye bajarê Babê ku li bakurê Sûriye û gelek deverên Îdlibê û Hemayê û Dereyê bombebaran kirin û tenê di encama bombebarankirina Babê de herî kêm 28 kes hatin kuştin û bi dihan kesên din jî birîndar bûn.